Keleha Helebê, kesên ku li Helebê mane jiyane, çûne Helebê û hatine, Keleha Helebê baş nas dikin. Yek ji deverên herî dîrokî û navdar û geştyarî ye li bajarê Helebê. Ji ber şerê navxweyî yê Sûriyê ku sala 2011 dest pê kir û bi taybetî erdheja sala 2023 meha Şibatê de ziyaneke gelekî mezin gihîşte Keleha Helebê. Niha piştî ku beşekî wê hate nûjen kirin, êdî deriyê wî, deriyê kelehê yanî qeleyê li ber geştiyaran dîsa hate vekirin. Welatiyekî ji Helebê dibêje kevirên kelehê jî weke mirovên wî bajarî xemgîn in û bi êşa welatiyên Sûrê jî baş dizanin çi êş dîtine. Keleha Helebê deriyên xwe ji geştyaran re vedike. Beşekî mezin ji xelkê dibêjin ev keleh semboleke dîrokî û girîng e, wiha jî azayî û xurtiya wî bajarî derdibire. Ji bo min Keleha Helebê sembola xweragiriya me ye û beşek ji dîroka me ye. Ev keleh aza û xweragiriya Helebê ye. Bi nerîna hin geştyaran kevirên Keleha Helebê hevxemên mirovan in û hest bi êş û azaran dikin ku gelek nehametî bi ser de hatine. Berê ev kevir kêfxweş bûn, lê niha xemgîn û bi êş in û ji bo me jî xwedî wate ne. Weke min got, ev beşek in ji dîroka me û jiyana me. Keleha Helebê di sedsala sêzdem de hatiye avakirin, lê bi sedema şer û wêraniyên giran ên sala 2012 heta 2016 yan de ziyanên mezin gihîştine wê kelehê. Piştre di sala 2017 yan de dîsa Keleh li ber geştyaran hatiye vekirin. Bi sedema erdheja Sibat 2023 yan jî ziyaneke mezin gihîşte Keleha Helebê. Beşekî din jê maye, di dema bê de dê ew jî were nûjenkirin. Li bajarê Dêrezorê beşek ji xelkên ku koçber bûbûn êdî vedigerine cihê xwe. Xwediyên pîşeyan li navçeya pîşesaziyê jî daxwaza xizmetguzariyên zêdetir dikin ji bo ku bi awayekî baştir kar û debar û jiyana xwe dest pê bikin. Li bajarê Dêra Zorê yê Bakurê Rojhilatê Sûriyê beşek ji xelkên koçberbûyî vegeriyan kar û malên xwe. Xwediyên pîşeyan li navçeya pîşesaziyê daxwaza xizmetguzariyan dikin ji bo bi awayekî baştir kar û debara jiyana xwe bikin. Dema şer dest pê kir ez çûme Tirkiyê. Ji Tirkiyê ez li gel xizmên xwe axivîm. Wan ji min re got kar heye. Êdî ez vegeriyam Dêrezorê. Min rewş dît, spas ji Xwedê re. Berê kowlan ne wiha bûn. Wan çêkirine. Elekitrîk danîne. Lê hêj xizmetguzarî jê re pêwîst in. Pîşekarên navçeya pîşesaziyê li Dêrazorê daxwaza elektrîk, amûrên çûn û hatinê û xizmetguzariyên din dikin. Em ji kolana El-Sicn anîn vê derê û ji me re gotibûn xizmetguzarî heye, lê elektrîk xirab e. Tenê çend demjimêran tê, lê têra karê me nake. Çûn û hatin jî nîne. Em motorsiklêtan kirê dikin. Eger elektrîk hebe mirov dikare karê xwe hinekî pêş bixe. Ango ne amêrên çûn û hatinê ne jî elektrîk heye. Ji sala 2011 ve Ziyaneke mezin gihiştiye Dêra Zorê û piraniya wî bajarî kete ber wêraniya şer û pevçûnan di navbera çekdaran û artêşa Sûriyê de. Piştre jî kete ber kiryarên çekdarên DAIŞ'ê.